Bajarê Hesekê îro Odeya Pîşesaziyê kongreya xwe ya siyemîn li dar dixîne. Di vê kongreya han de wê gelek mijar were nîqaşkirin. Hêjayê bîrxistinê gon behsa kar û xebatên şaredariyan jî bikin di nav de. Êdî beşê pîşesaziyê weke me got temaşevanên hêjan di nava Rojên xwe yên beriya nihan de wê ji bajarê Hesekê were veqetandin. Lê ji bona kêm kar û xebatên vê kongreya siyemîn li dar bixînin nûçegana me Sara Hesen berê xwe dayiye kongreyê û ji nêz ve vê yekê dişopîne lê hazir bûye Sara dema te xweş be. Kongir dest pê kiriye em dixwazin wê yekê nas bikin gelo girîngiya li darxistina vê kongreyê çi ye? Her wiha kesên ku tê de hazir bûne mijarên ku wê werin nîqaşkirin li kongir wê çi be? Kerem bike weşan ba te yî. Bele rast dema te hemû temaşevanên Ronahî TV jî xweş be. Ji xwe em bijîn îro li bajarê Hesekê odeya pêşesaziyê kongra xwe ya sêyemîn derdixe. Ev kongre jî bi dirûşmeya pêşesaziya me nasname me ye û Afirînerî afirîneriya me em bêjin hêza me ye. Bi vê dirûşmê jî gelek kar û xebatê ku hatine kirin gelek zehmetî an ku bêjin gelek rêbazên ku guhertina pêşesaziyê hatibûn çêkirin plansaziyê wê di vê demê de gelek kar û xebat ji bo guhertina pêşesaziyê hatibû kirin bi taybet em bêjin îro di vê konxebat di kongreyê de ji bo ku êş û zehmetî ku derketine di xîlalê ev salên derbasbûyî de kar û xebatê ku kirine him Di vê kongrê de rapora salane jî wê were xwendin, ji xwe axaftina destpêkê jî hate kirin. Him wê nîqaş jî di aliyê kesên amade em bêjin him mêvanê ku amade bûne him ji partiyên siyasî ne him saziyên rêveberiya xweser in û him endamên pêşesaziyê yê ku di vir de hazir bûne. Ji bo ku di derbarê vê kongrê de em bêtir nas bikin, armanca wê, kar û xebatê wê ji bo plansaziyên demê pêş de niha mêvanek bi me re amade ye. Ew jî mêvan bi xwe em bêjin endamê vê vê kar û xebatê ye. Bi xwe jî rêveberiya kar û xebatê ew bi xwe jî Ezam Ehmed rêveberiya giştî ya pêşesaziyê ye. Mamse tu bi xêr hatî vê bernama me. Em dixwazin nas bikin hedef û armanca we bi vê derxistina kongrê çi ye bi taybet di vê demê dawî de, bi taybet vê demê de. Kerem ke. Spas ji bo ji temaşevanê we re. Rastî ev kongra em her du sala vê dane derdixînin. Ev kongraya pêşsaziyê sînaa bi Her di sala derdikeve hincama me jî xayeta me jî eno em sînaa hin damê wî nake hin damê sînaiya herefî na nake tev de bi rêxistin bikin wa bikin weke meclisekê kar bikin bi hevdû re karîbin kar û barê xwe ew bi xwe bi xwe bikin yanî pirsgirêkê we nake li kur hebin em bi hevdû re çareser bikin em bi hevdû re karîbin Çi yanî sînaî bêhtir zanê ji yekî sivîl yekî ku ne sînaî yan herefî bê bêhtir zanê çi pirsgirêkê wan heke hene di wan heke de em dixwestin me ku ev meclisê û komîteyê ku em çê dikin ji wana bi xwe bin yan çi pirsgirêkê ku hebin em difekirîn ji bo weke niha kê ev ser sînaa muqataa sînaa bi rastî niha em haziriyekê ji bo wê sînaakê ji wana re bikin ji ber li bajarê Hesekê tensîqê bi şaredariya Hesekê. Ê niha kê ji me xwest ku nom nerîna we nakê bigirin em binerin ka ew dibê çi ji bo vê nakê te diye meşrûekî wilo ye wê ka ew çi difekirin ê me xayeta me jê vê got sînaa ku me xwest ku me ava bikin em derxin ji bajêr sînaiyê xwe herefiyê xwe nakê tevde em bibin wê mentiqa sînaî dûrî bajêr bibê hebkî ew denc û dengê wê nakê û gemara wê nakê em derxin bajarê Hesekê. Ê piştî terefê wê nakeve. Ê niha me xwest ku em li wan guhdar bikin, em binerin ka ew çi difikirin ji bo vê nakê. Di vê kongreyê de cinhayê nizama daxilî were xwendin û karê wan nake wê çawa bibe. Ew nizama daxilî jî wê bikeve dengdanê de ka tiştên cem wan nake jî hebin kêm zêde ji bo ku nerînê xwe serê bidin ji bo em karibin bi hevdû re biedilênin. Niha karê ku em dikin em wek sîstema meclisê bi wana re kar dikin ji nefsa wa sînaiya û ji wa herefî ne. Xwe bi rêxistin dikin, em karîbin bi hevdû re heqê wan ake, wacibatê wan ake, ji kîja saziyê bê, ji kîja muessesatê bê, em karîbin bi hevdû re em wa rêxistin bikin bêhtir. Mamse ez vê jî dikarim bipirsim niha kesên ku di vir de amade ne bi taybet yê ku ser pêşesaziya wan disekine yê sînaa, aliyê sînaa. Gelek pirsgirêk jî derdikevin. Gazincê wan, zehmetî ku derdikevin. Diriya wê re hûn dikarin çawa çareser bikin? Pêşniyarên mesin plansaziyê ku demê pêş de hebû jî ku ev sinaa veqetandinek tê çêbê dervî bajar ji bo aramî, ji bo xweşikbûna bajar. Hûn vê çawa dibînin û çawa çareser dikin? Her wiha zanê de niha ev sînaa ji me bû me nû ev bi go me ji bajêr derxist ew sînaa ji bo go weke te gotî cemalîkê bidê sînaa û her mixedem bê bêhtir niha nav bajêr de ew xidmatê bêhtir nagin hewa nake. Me xwest go ew sînaa go derkeve ji bajêr wê karîbê bi hevdû re xidmetekê bikin ji wana re ji milê serfsehî wana ke û biniya tehtiyê wê nake tevahî giştî Te dî piştî ew hejmatê ku Tirkî ser mentiqeyê bi giştî çêbûn, eqlebê wana ke zî îstihdaf kirina ew munşeatê heyewî miamilê me wana ke gelek ji wana ke hatine girtin. Niha me xwest ku nû em piştî wilo dûrî bajar bikeve bêhtir em karîbin mijarê xedemî wana ke pêş bixin, karîbin em xedematine bêhtir ji wana re biqedimênin û wekû zanin jî niha ke miamelê me yanî ew negihaye serê mistewa sed sedî wana ke Me xwest ku piştî ku me wa binezmênin bêhtir bêhtir werin rêxistin karîbin em ji we re xidmetekê bêhtir bikin. Ez pirsa dawî jî ji te bikim niha kesên ku di sînaa de kar dikin hemî girêdayî we ne ez bawer im. Ev kesên ku gelek buha didin xelk gazincên wan jî hene ji bo sînaa. Yê ku buha dikin yê ku Dervî sînor derin, dervî xetê biryarê ku hatin stendin derin û ti biryar ji bo we ji cem we de derdikeve ji bo wan çawa ne? Zat me got jî te em ekter şey nêzîkî civakê ne. Ji bo wilo jî me meclis wana bi xwe re çêkirina. Li ku dir be li kîja bajarî bê li meclisê we hene, meclisê sînaa hene. Karin bi hevdû re. Wê mişkilê çareser bikin yekî îro fîyetek zêde sandibe yan xuta ku temîra xwe kiriye seyara xwe re negihaye hincame ku ew dixwestin. Ji bo vana ke çi pirsgirêk hebin li her bajarekî meclisek komîtek heye ji bo ku vî karî bişopênê. Dê ser riya bernama we jî em dixwazin nûdeng bên civakê bi xwe li her bajarekî meclisek çêbûye ew meclis eleqedar e teva sînaiya bê ji herefiya ne bin. Karin çi pirsgirêk ji wana kere derkevin werin li wê dirê pirsgirêka xwe ji bêrin wana ke bi wana kere hel bikin. Ev fiyata ser zêde bê belkî cûdeta wê ne baş bê zeyta ku siwar xist xeyran dibê ne baş bê her wiha çi pirsgirêkê wana ke hebin di wê meclisê de li her du terefa li wa guhdar dikin hineka pispor hane tê de lê guhdar dikin karin pirsgirêkê wana ke hel bikin. Gelekî spas, serkeftinê ji bo xebatê we dixwazin. Spas ji bo we jî sax bin spas. Belê Aras ji xwe mîvana me jî da xuyanîkirin gelek guhertin û veguhertinê ku çêkirine jî û bi taybet em bijin niha di vê kongrê de gelek biryarên ku werin derxistin him ji bo tehekimiya wan li ser hemî sînaeyê ku heyî û gelek xebatên ku heyî jî bi taybet biryarê ku dawî stendibû ji bo veqetandina pêşesazî ji bajaran. Ev biryarekî baş e. Diriya bernameyê me jî mêvan ji her kesî re daxuyanî kir ku ev tişt rastî jî her kes pê razî be ji ber ji bo xweşikbûna bajar û welatê me ye. Bi giştî di çarçoveya vê kongreyê de me dixwest bi vî rengî ji we re ragihîn. Belê Aras. Belê Sara, spas ji bo te û mêvanê te ku ev agahî derbarê vê kongreya siyemîn ya pîşesaziyê bi me re parve kirin, tu bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me hazir bû.